ji bo pîrozbahî vekirina baregahê Malbendê hefteyê neynewaye Yekitî Nîşîmanî Kurdistan li devera Şêxan, şandekî liqa bîstê Partî Demokratîk Kurdistan serokatiya xanim Xewla Şilî seradana Malbendê yekitiye kirin û ji layê Helo Pêncuwînî ve berpirsê Malbendê hefteyê neynewaye Yekitî Nîşîmanî Kurdistan ve hate pêşwazî kirin. Edvê seradanê da pêşî şandê mêvan pîrozbahiyên xwe gihandîne berpirsê Malbendî û kadro endam û leyengerên yekitî bi vekirina baregahê Malbendî li Şêxan her du aliyan behsa rewşaniha Kurdistana û Iraqê kirin û êk reziya Navmala Kurdî û pêkvekar kirin bo derbasbûn ji qeyranan bi pêtivî zanîn.